عشقاتە ئەزیدینم شەو و ڕۆژێت خەیالێدا هەرۆ جارێک تەنابینم وەکوو گەرهام دمالێدا وەکوو گەرهام شیرین کانی ji dev û lêv şekirbarî li min ruhnî kir şeva tarî wekû bayê şemal lêda şeva tarî şemal hil kir dil û mêlak li min kul kir tijî nar û tijî pel kir ji eşqa wê delalê de delalê ji min hebû kerbek bi destê xwe hejand herbek li min da dîlberê derbek wekî bizmar di nehlê de bi çakûç û bi bizmara li min da bû bi her çara dil min kul bû birîndara yeqîn yara qîtalê de qîtala eşq û cananim ji vê eşqê ez heyranim bi vê xemrê ez sekranim fincana min şerab têda şerab da min bi fincanê kirim saqî li meyxanê wekî gokim li meydanê li destê wê şepalê de li meydanê wekî goma bi derba kaşoyî coma gelî xelqa mekin loma ji derheq wê delalê de delalê ez kirim erda biskên siya û mawerda ji qewsan cezmeya berda te dên boşîn hiyalê de ji wan qewsa xedeng hatin ji wan burca tiving hatin li min rom û fireng hatin mirin min dî di falê de elif nayê di fala min qebûl nabê duaya min ne mecmûa xeyala min belav bû ji sewdayê de ji sewdayê ez ê dînim li ser aqilê xwe namînim ebûsîna ji kobînim li mecnûnê bi bê peyda ez im mecnûn li dunyayê min sûnd xwarî bi tahayê tu horîkî li dunyayê dêm geşbûna di hîlalê de tu yî perda şêrîn eynî ji toraqa be qewseynî li wan herfa tu ma beynî çi bêhêş bû fîsalê de.